Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û gundewarê wê, grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de li dermafê Kurdên ku li ser xaka xwe de mane berdewam in. Rojane, proseyên girtin, revandin, eşkencedan, desteserkirina zevî û mal û milkên welatiyên Kurd û diziya pez û daxwaza pare û fidyeyan encam didin, bê ku tirê girî ji wan re were kirin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan roja Înê dehê Nîsana 2020 belav kir. Grûpên çekdar yên di bin sîwana Artêşa Niştimanî li welatiyekî Kurd ke'k û şêranî difirotin lê qada Newrozê ya Efrînê bi tundî lê dan. Dema ku daxwaza pereyên xwe kir, çekdaran bi tundî lê dan ji ber ku daxwaza mafê xwe kiriye. Her wiha grûpên çekdar welatiyekî Kurd ji gundê Me'rata dema ku li dikaneke bajarê Efrînê ji xwe re cil û berg dikirîn, girt. Bê ku sedema girtinê bi daxuyanî û ew ber bi cihekî nediyar ve birin. Serbarî girtina welatiyekî din ku li ofîseke veguhestina baran ji Efrînê bo Şamê kar dikir, bê ku sedema girtin û birina wî jî diyar bikin. Girêdayî binpêkirinên heman grûpan, grûpeke çekdar ser bi grûpa bi navê Hemzat ve dest danîne ser mala welatiyekî Kurd li gundê Keferzêt li gundewarê Efrînê, piştî navbênkariya hejmarek welatiyan, çekdaran daxwaza 1000 dolarên Amerîkî ji xwedanê malê kir, di beramberî ku ji mala wî de derkevin. Ji aliyê xwe ve jêdereke taybet ji nava Efrînê eşkere kir ku di dema dawiyê de hejmarek welatî bi tometên cuda cuda ji aliyê çekdaran ve hatine girtin û revandin, ji nav girtiyan jî Dektorê Endizyar Fehmî Ebdo jî heye ku dema ji kar vedigeriya mala xwe hate revandin. Li gorî heman jêderê, Dektor Fehmî Ebdo hilgirê bawernameya dektora di endizyariya sivîl de ye. Tanha agahî ser tune ne. Li aliyekî din û girêdayî heman mijarê, Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê hejmarek binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê bilge kirine û ragihandiye. Serkirdeyê grûpa çekdar ya bi navê Feyleq El Mecd Mihemed Hebûb ku bi Ebû Welîd nas kiriye, gundê Zirkanlî yê navçeya Raco kontrol dike, li telîfona welatiyekî Kurd bi navê Elî Şêxo Ehmed giriyaye û ji ber ku di nav nameyên wî de nameyek ji xwîşka xwe re bi helkefta cejna Newrozê şiyandibû, pîrozbahiya wê kiribû dît û ji ber wê nameyê ew bi 500 dolarên Amerîkî siza kir bi buhaneya qedexeyê û binpêkirina zagona hikûmeta Sûriyê ya demkî û siyasetên wê û ji ber ku Elî nikarî pareyên li ser hatî sepandin bide, serkirdeyê wê grûpê hejmarek çekdarên xwe bi du otombêlên leşkerî şiyandine bi ser de û ew revandin, ber bi Efrînê ve birin. Ta bi sê rojan bi tundî lêdan, gefa kuştinê lê xwarin, eger pareyan nede. Lê piştî ku gihiştin baweriyê ku Elî jê nayê pareyan bide, bi buhaneya ku bi serkirdeyê xwe re nelhevin, Çekdarekî gotiye ku wê Elî serbest berde û bibe nêzî gund û li ser rê bavêje. Her wiha rêxistinê got ku Hebûb deh serî pez beriya niha dizîbûn, tevlî pezê derbiderên li Efrînê bi cî bûne kiriye û gef li gundiyan xwariye eger çi kes ji wan gilî bike yan jî çêrandina wan di nava zeviyên zeytûn û mêwên gund de red bikin, serbarî ku ji beriya sê mehan jî li ser hemî gundiyan 3000 lêreyên Sûrî û sê teneke zeyta zeytûnan li ser her malbatekê wekû bac bi buhaneya ku wan ji dizan diparêze sepandiye. Her wiha jê derê got ku çekdarên grûpa Hemzat jî ku destê xwe daniye li ser gundê Miyasa yê ser bi navçeya Şêrawe ve roja şeşê Nîsanê 150 serî pez yê welatiyê Kurd Mihemed Ferec Ebû Cemîl bi zora çekan dizîn û gefa kuştinê lê xwarin eger behsa pezê xwe jî bike. Piştî navbênkariya hin welatiyan daxwaza 1500 dolarên Amerîkî di beramberî vegerandina pezê wî de xwestine. Di destpêka kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdar ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê re, hin grûpên çekdar bi plan û awayekî birêkxistinkirî rojane binpêkirin û kiryarên dûr ji mirovatiyê di derheqê welatiyên Kurd û siruşt û çand û şûnwarên Efrînê de encam didin. Tevlî bangên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û rêxistinên mafê mirovan bi rawestandina wan binpêkirinan, lê tanha berdewam in û turê girî ji wan re nehatiye kirin.